çardehemeye yeketîn diyariyê. Demê ku diyariyên deriyê destdandinê belav dikin, divê her deriyê û heriyam û hûrê wezarekê û xirastiyên yan serba bixwînin, vê berpirsiyên de yên ser kesan bewar bikin. Di namayê deriyê Kurnatiyê da Polîs ji deriyê ra got, di Totos li ser ruhê xwedeyan Totos wî dest vegerî Kurnatiyê niha em bibînin berxê xwe ku Totos bi Polîs ra lê. Mendûkê da cavên bi ihtimalek mezin Polîs li Filipyê bû û raporek êrîn da wî ku deriyê pirsivê da peymana bi êşa bû destpêlîndirin yan ku ji andariyê mijal bûn. Lê yek ji wan tiştana da ku Totos da rabûn xwe didin behsa kirin. Hev ku deriyê tiştekî ji wan tiştan ku wan sûzê dubara dûn dirê ber pirûjon û pirhevkirin û bihişkirin û di biçûk nama da ku hewcdadîndirin bihewcdadîndirin Orşelîmê yan ku da werin aborî û aborî da dikişînin. Polîs ji wan ra got Totos hûn vegerî bû wî di ku ji wan ra bibe alîkariyê ku hinî li ser sûza ku ew didê bimînin. Werin em vana gotina jêrin dibînin berî çavan û em binihirin û bindestin û binêrihin înî pirsgirêyanên lêkolên 2686 li eşkere ji Xwedê ra got ji bo xwe hemûyên xwe xwestandin Totos 27 çimakî hewçû qasî çakir tê qebûl kirin û ji ber ku ew bêtir bi xatirê bû ew bi dilê xwe çûbû hew. Hew li vir çi dibêje Totos dest pê wî ra yan ne jî berî ku ew xwe mecbûr e dibîne. Lê ji ber ku ew jî tê heza dikin li vir em dibînin ku piştî ku ji ber hezkirina û ne ji ber heseta berpirsiyên pirsivê dîtin. Hewcdariyê deriyê Wesiyê dixwaze ku di nivîsberiyê Polîs û Totos da neqeşikî hebû û Totos ji Polîs ra digot wan xwe nebirsînin û Polîs digot tu dizanî Totos divê tu vegere bi wan ûraja min ra nebîne bikin. Çimakî ez li peyê bim bi divim wan bi alîkariyên heye ku xwe amade bikin û da ku em ê vana diyariyê bestnadan û gihinekê ku ew ê amade bûn û nebin şerm û bibînin. û di enkîmê da vê neqaşê da xweya kirin. Totos got xem neke. Polîs hev mestariyê li ser dilê min û ez ê biçim wê dirê û lê binêrim. Hev diçara Totos bû ku herî Kurnatiyê da ev yek dihelê ku em ê dilê Totos bibînin. Em xwendina eyeta berdewam dikin. 28 û em ê bi wî ra şandiyê beriyê ku di hemû çivayên da û di mizgîniyê da besna wî didin dayîtin. Dewnehe û yan ne bi tên xwe lê. Ew jî aliyê çaviyên ve jê wekî rihiv minê hatî. Hilbijaran bi vê kerema ku ji min ra ji bo rûmetê yan Xwedê û ji bo xiratasiyên wî xizmetê kirin. Tiştê bilekşi ew ku Polîs navê vê pirî nehat pirî wî Totos wî vekir û bi tenê nekir û di sedema vê yekê sedema serokiyê û berpirsiyên û ji behsa vê pirî ew qasa dilsûz xuya dike ku ew amade yan ku hesa Orşelîmê herî Orşelîmê de ku alîkariyên Polîs bike û kiye ev deviyê mezin li hebe û Totos ji wê bi wan ra bi vê karê ne jî bi kesikî ye. 20 ji bo ku em ê ji vê yekê diyar nav kirin di ku kesê min bi mezinatirê heye
و vê xizmetiye min şuca dare neke. Polis got ez hev tebaytire bikirim û ji ber ku ez ê naxwazim ku kesekî dilê min xelas şaxirt û bike ku min jî vê ametiyê stwerdin de ku vin peraminiyê werbingehên û hezin naxwazin rometekî xelayê dibînin ku ez ê beresiyên bi beriyên ra mijûl em. Peyva cesîme da wetayiyê meqe dekir mezin e û hin ihtimalekî mezin e. Zivê û zer helîkerin bûn meqe dere mezin e û bû polis berdewam dike. 21 da seroketê tiştina qenc ne tenê li ber çavên Xwedê. Xwedê dibîne polis berdewam dike lê lêber çavan mirovên jî û mirovên dibîne û beşê polis jî dibêje ez birîyakê dinyayê beşanim û hewda du Kurnayê da 8-22 da dibêje û em divê wan beriya xwe şandiye û yan ku me gelekî carna di gelekî tiştina da ceribandinê ku xeratiyê bû lê niha ew bi pertiye bi xariyê ez birî bi bawarim yan ev mirovekî bawar e û xwe ispat kirin û me wan ceriband hev eşkere dikin ku ji bo wê çiqasî giring e ku hinî bi mirovên bi bawermend re hev didît bikin û polis şandiyê vê meseleyan ber çêdetê dikirin. Niha çima polis di van ayetên da navên vana her de beriyên negotin bi ihtimalekî mezin e wê dixwist wana pêroziyê ji ber ku ew bûn hew meqe diranê mezin e pirî leng e wan navê wan da nivîsdan bûn û ku wan jî dizanî biparêze ji ber ku ew û beriyan wana inî mezin hene. Hev em bersikek ji bo refakesê û pirsivê vîdokî polis di dinyayê kirin rehebanê û mitirecê û şeydan da di deriyê herman da çawa ev ê prensîbê yeke zayî deriyê da bikin. Anîn girin em li nemayiyê polis û ji Totos ra hinî jî nemayiyê wî yan Tomatos ra bilind herin. Hewda Totos 7-1-10 dibêje ku em ê dikarin sîwav raporên baş bidin. 7 çimakî metarên kirengekî bibin wekî Serokiyê Xwedê bi qasûr bi sercûdiyê da wî nemayiyê ku ew da werin raporên û deraziyê da li derivê xelakiyê renaxiyê yan hewne hatine xwe yan neherî û ne bi alîkarî vê gurtinê yan û herşkere ne çavbeşê yan bû berjewandaniyên xerab e ne çava bûn yek ji hevajandinê rabûn û rehan bûn. Niha em bibînin berxa ku polis nabêjin ku berî bi serê xwe xerab e û bi rastiyê di nemayê da yekemî û Tomatos 16 di wê behsa mirovên delawiyê min da dike. Dibêje hezkirina beriyan kekûyê hemûyê xerabiyên û ne divê bi xala deriyê dirkib piştrin ketin ezman bibe. Pirsgirêkek ev bî divê pirsgirêkeka ew ku pirên ew piretran bê henekî. Em heye ji xwe bi hebûnê ku divê da jiyanê me da bibe tiştê herî girîng hew qasa xetraniyekî û petevayîmê me bi hevakirin heye ku em ê bi tiştên ku Xwedê dîtin em çi bikin. Em jî Xwedê ra spas dikin ji bo mirov ku Xwedêyên keramê kirin û bi cemadariyê
دی بری گرینگ که کو امی زانبن کو خده و مثلا به نها رینن دیدن ما دنک خینن و کو امی چاوا ددین نه کو امی چقاس دکن پولس دیک توماتوس یشش دهدا به سرخا بحثا بریان نکه و هاو بحثا هسکرن بیران دکه خمگینه و هما تشتي دا توتوس حفت يك دا و جفبجاد قصاين خراب تتن ام اياتا توتوس حفت يك ده دويك تمام دكن و ده دا چماكي قلك شردهر و بتجيك بيش هني يانكو دنگهشندن دخا بينن نزانم و شاندابن دويك دوي وان به گرندنه چماكي او همو ملاين دبه جقن و جبو فداين بس تشتنكو نمراجن اني دكن دناوبري بولس و يعقوبا و ماموستين دراوي يان دريه كورناتيه دا فرقين مزن هيا سدما وان سروكيه بري بو او بروامندين بري كورناتيه منبون دكن و افيك مثلا انكار زورد بولس وكي اوجي وان خاستي كو بخاستي مالا دبيني چماكي او دكاربون نايشان کرن كو هاو من شانديه قالابه بولس پر هشيار بو كو هاو نبه وكي يكجي شاندين دراوين يانكو برو دوام دريه كورناتيه دستيه مرار دكن لفر ام دبينن كو بولس و پرناسبيه یک روزی دریه دا تیان کرن رهابونه و مطار و شهدان دا جی دریه حرام دا بکار دینن تداویه دا ورن ام لسر هنی برناسبه کو پولس بره مجال دبینه بهرن و یانکو به تیباتا جی روبن گهنه را درباز دبینن و برنسیب 14 دا یکتین یعقوب دمکو دنیای دریه دا دستنیا و بلاف دکه دوه هر دریه حرام و هر وزک خرستانی دا سربخ خویه و پرسیانی دیان سر کسین بواره